Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Pêxemberê me aleyhî selatu ve selam dibêje, Me'rûf ey rindî, tiştekî qolay mebîne. Yanî çiqas rindiyeke çik bû, mebê va rindiyê hindik e, li cem Xwedê Teala bûyî çiyan dibe. Pêxember aleyhî selatu ve selam dê Îmatatul eza anit terîqî sedeqe. Heta divê kevirekî li ortê rê bû, ew darekî li ortê riyakê bû. Tu ji ser rê çekî, ji riyakê çekî. Mana pê kes lê neqelibê. Mana pê kes lê pê nîşê. Pê nigî kesî lê nekeve. Serî însanan, serî tiştan çekî, sedeqe ji te re tê hesîb gelê misliman. Xwedê Teala vê rindê te ji te re yazmiş dike. Biqasa dînî îslametê. Dînekî xweş e. Çi bikî? Dîn çêbî, îslamet silametî, ino pê zorê neynî kesî ya. Va dînî îslametî gelê misilman. Însan dînî xwe lazim fehm bike. Zanibe îslamet silametî ye. Kes te nîşê, kesî nîşînî. Va îslameta ku Quran bi me re dibêje. Îslamet bi şexsan de nêgirêdayê gelê misilmanan. Bi Quran û sinnetê de girêdayê ye. Quran û sinnetê me re dibêje, ne mexlûq ji we bêşin, haşa ne heywan ji we bêşin, kes bira ji we nêşin. Kesî nêşine. Loma hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Îmatatul eza anî terîqî sedeqa. Çê xerabî, ti çi tiştekî ney rind, cinciqek bû, kevirek bû, îstriyak bû, ser rê çekî, sedeqê ji te re Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam qeseteke dibêje. Divê rûkê yek rêva dimeşiya. Dinêre dareke li ser riyakê ye. Cilê milet rayê keve, ew kesek tê re dare rayê keve dîşîne wana. Got wellahî ez kê vê jê çekim pê kise zor ne kesî. Pê kesî nêşînê. Got rakir çekir got. Got Pêxember aleyhî selatu weselam got wellahî wî hanê cinnetê de xwe teqle peqle dike cinnetê de dizîvire. Sebî çi û sebî xatirî wê darê ku ji rê çek kirî, ew dara zor dianî milet û jî qut kir û çek kir, pê milet nêşîne sebî xatirî vî emelî Xwedê Teala me ew kira cenetê. Nimî rojî taet ferz e, va nimê me îbadetê me gişkî pê mena pê exlaqê me rind bike. Pê merhemetê li hindirî me ke. Pê em zorê neyne kesî. Pê kesî nêşînin. Pê em merhemet bin gelê misilmanan. Xwedê Teala li emelan dinêre. Li dilî îsên dinêre. Ew emelî kirî sebî rizabûnê Xwedê Teala be Xwedê ji te qebûl dike. Werew tiştekî çûçik bû tu nizanî sebî kîjan emelî Xwedê Teala gunê te af dike. Fe Xwedê Teala kîjan emelî hez dike di dilî me de giran bike em bikin, Xwedê Teala emelê me jî giştî ji me qebûl bike.